Lê temaşevanên birêz li ser pêşhatên ku niha li Rojavayê Kurdistanê rû didin revandina zarokên biçûk ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger û helmeta destpêkirina helmeta girtina ciwanan ji aliyê çekdarên PYD ve vê babetê ji rûyê yasayî ve şirove dikin. Li gel mêvanê min mafnas Cemîl Îbrahîm ji Almanya tevlî me bi. Birêz Cemîl hevdema te baş be ji rûyê yasayî ve Ev binpêkirin û kiryarên ku niha rû didin tên encamdan der mafê welatiyên Kurd de, der mafê zarokan de, der mafê ciwanan de. Çi şirove jê re tê kirin? Êvara we jî baş û êvara hemû bîner û bîserê we baş be. Gelek û spas ji we re ku em kirin mêvanê xwe. Bi rastî ev ev mijara revandina zarok û leşkerkirina ciwanan Yanî bûye wek nanê rojane xelk lê li ser disekinin û tê kirin û bûye xema xelkê hemiya. Ji aliyê yasayî de tu bingehek yasayî ji wê re tune. Berovajî vê hatina zarokan, leşkerkirina ciwanan, binpêkirin û pêşilkirina hemû yasayan, yasayê ê ê hundir û ê ji derve û ê navnetewî û ê hundirî jî. Yanî him mafê zaroka binpê dike, mafê ciwanan ê dixwazin bixwînin xwendina xwe bibin serî binpê dike, yanî berovajî hemû yasayayê. He, yanî tu dibêje di tu yasayan de li tevaya cîhanê yanî ne ji mafê tu kesî ku zarokan binçav bikin bi taybetî zarokên biçûk temenê wan 13 salî nin, 14 salî nin, 15 salî nin ciwanan bo leşkeriya xwe ya neçarî direvînin. Yanî PYD wele em bêjin çeteyên bi ser PKK ve bi çi heqî bi çi heqekî û bi çi mafekî bi van kiryaran radibin û zarokan û ciwanan direvînin. Bi rastî tu mafê wan tune kesî tune zarokekî wextê gava em dibêjin zarok yanî ew kesê kêmî 18 sal e yanî temenê wî nebe 18 sal em navî dikin zarok yan jî bi erebî dibêjin qasir mafê kesî tune wî ji nav malbata wî, ji dê û bavî wî, ji xwişk û birayê wî veqetîne û bi zorê bibe cihekî ku derê be yanî leşkerî be ne leşkerî be mafê kesî tune ev dijî mafê zarokan e, dijî mafê mirovayê, dijî her mafekî li hundirê welat û li ji derveyî welat, dijî her mafekî. Yani em dikarin çi navekî lê bikin li gorî yasayê, li gorî qanûnê? Li gor yasaya Sûrî revandina zarokekî tawanek ji bi erebî dibêjin cînaye yanî tawanekî mezin e û sizayê wê jî bi salayê ne bi mehayê ez karim bêjim heya 10-12 sala jî dibe ku dadwer evê ku van zaroka birevîne kare wî siza bide hukm bike biryarê ser bide. Heya 12 sala belkî 15 sala jî hinek rewş hinek halat hene yanî heya 15 sala jî kare dadwer kare hukm bike biryarê bide vî kesê ku zaroka direvîne bi zorê zindan bike ji sê sala heya 15 sala li gor rewşa Li gorî qanûn û yasaya Sûriyê kesên ku zaroka direvînin, ciwanan direvînin bi neçarî hukmê wê 10 heya 15 sal zindan e. Lê li gorî yasaya navdewletî, li gorî yasaya navdewletî ev yek çawa tê xwendin siza bi çi rengî ye? Yanî em bêjin encamderên van tawanan çi ye? Hukmê wê çi ye? Li gor li gor yasaya navdewletî jî bi tawanek mezin e û tê hejmartin binpêkirina mafê mirova mirova, binpêkirina mafê zaroka, binpêkirina mafê malbata jî yanî heqî mafê malbatê jî heye ku zaroka xwe di nav xwe de xwedî bike heya bibe 18 sal. Li gor yasaya navdewletî, li gor yasaya hemû dewleta hemû cîhanê. Ev ev tawan dikare dibe ku bê darazkirin, bê mehkemekirin li cem mehkemê dewlî, li ber dadgehê dewlî ê girêdayî bi Yekîtiya Netewan Umumul Mutehide yanî UN ve. Û li gor li gor wan mehkema tên sizakirin, tên. Ji xwe tên mehkemekirin pêşî û tên talî tên sizakirin. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Cemîl Îbrahîm mafnas ji Elmanya tu li gel me û zor spas li ser amadebûna te.